Pêvajoyeke nû ya aştiyê mümkün e gelo. Gelo aqlê îro yê dewleta Tirkiye amade ye bi Kurdan re lehev bike. Gotina dawî hema pêşî bêjim. Amade be, ne amade be, mecbûr e. Dewleta Tirkiye pêvajoya çareseriyê ku di salên 2010 de bi destê AKP da dest pê kirin, wekî hewldaneke ji bo têkbirina tevgera siyasî ya Kurd bikaranî. Bi hestên aştiyaneyê yên Kurdan lehîst. Ew pêvajo têk çû. Ev 7 salin her du alî hevûdû bi şer diceribînin. Ya ku aqlê dewletê hêjî fehm nekiriye ew e ku Kurd ji aliyê zanistiya siyasî ve gihîştina asteyekê wisa ku di şerê çekdarî de şûn ve gav bavêjin jî daw û doza wan ya mafdar wê vê dewletê tim bixe zorê. Niha dîsa aynî aqlê dewletê îjar hew dede bi destê CHP pêvajoyekê bide dest pê kirin. Serokê Partiyê yê Dêrsimî Kemal Kılıçdaroğlu dibêje ew dikarin doza dîrokî ya di navbera Tirk û Kurdan de bi HDP re li meclîsê guftûgû bikin û gavên ber bi çareseriyê ve bavêjin. Kurd bi goman li meselê binêrin jî fikreke erênî ye. Diyalogeke muhtemel ya bi dewleta Tirkiye re wê di siyaseta Sûriye û Îranê de jî nermbûnekê biafirîne. Hêvî ew e ku her du aliyên ku ev 40 salin li hemberî hevûdû şer dikin, ji pêvajoya beriya niha ya têkçûyî dersan derbixin, êdî hê hasastir tebigerin. Her du civakan jî pir wenda kir, pir ji şer acizin. Mesele bûye girêka ku. Şert û mercên cîhanê her wiha rastiya kambax ya şerê çekdarî êdî çareseriyeke beriya diyalogê li aliyan ferz dike. Di şertê normal de Tirkiye bi Bakurê Kurdistanê re baweke xwezayî yek ji welatên herî dewlemendiyê cîhanê ye. Xelkê me hem bi erdên xwe yên çandinî hem bi madenên xwe yên bin erdê dikare di nava dewlemendiyê de bijî. Baş e çima ev pêk naye? Çi ye astengî? Hikûmetên Tirk çima di her dewrê de vî gelê mehkûmê birçîbûnê dikin? Ji civaka Tirk wetirê pirsgirêk tenê bêkêriya hikûmetê ye. Lê civaka Kurd bi tecrübeyên xwe yên bi êş êdî baş pê dizane ku tenê meseleyên gendelî, dizî, îsraf têra îzahata vê yekê nakin. Tişta ku ekonomiya Tirkiye serûbin dike, hemû xelkên vî welatî sefîl û perîşan dike, aqlê dewleta Tirkiye yê li hemberî hebûna Kurdan e. Bifikirin, bütçeya ku ji Cebilxaneyê çek û balafirên şer re vedqetînin, mesrefên dêwanê ku ji bo hêzên leşkerî dikin, eger bixistine xizmeta civakê, îro di nava Kurd û Tirkan de tu pirsgirêkekê aborî nedime. Hê jî ne dereng e. Tirkiye bi netewên xwe yên sereke, Tirk û Kurd, dikare weke endameke yeketî Ewropayê de cîhanê de bibe xwedî îtîbar. Dikare bi tevlîbûna netewa Kurd, demokrasiyeke wisa ava bike ku li rojhata navîn ji dewlet û neteweyên din re bibe numûne. Dikare bike. Bes tenê samîmî be, tenê durust be, tenê hebûna Kurdan qebûl bike û bawerî pê bîne. Daxwazên Kurdan yê siyasî Tirkiye naxin zorê. Tam berûva jî wê bilind dikin. Di çareseriyê de netewa Tirk tiştek wenda nake. Tam berûva jî Kurdan qezenç dike. Hin mijar hene dervê siyasetê ne. Müzakereya wan neyetîk e. Ew mafên xwezayî yên netewa Kurdin. Weke numune, perwerdehiya Kurdî ji dibistana seretayî heta üniversitê divê bê nîqaş serbest be. Azadiya fikr û raman divê bê şert û merc were bi cîhanîn. Îcab nake mirov dirêj bike, bi gurtasî hemû mafên ku ji bo netewa Tirk rewa hatine dîtin, ji bo netewa Kurd jî bi qanûnan werin misogerkirin. Beriya her cure diyalogê aqlê dewleta Tirk ji bo samîmiyeta xwe îspat bike, divê pêşî hemû girtiyên Kurd yên ji ber doza Kurdî hatine girtin ji zîndanan berde. Hemû komkujiyên ku di dîrokê de anîne serê Kurdan, hemû qedexeyên danîne pêşiya hebûna Kurdan qebûl bike ji ber wan lêborîn bixwaze. Dewleta Tirkiye heta ku xetayên xwe qebûl neke, çawa dikare ji Kurdan hêvî bike ku bawerî bi soz û peymanê wê bîne? Gava pêşî dikare wisa dest pê bike.